Bêguman ev roke tiştekî dîrokî ye bo Kurda hemiya pêk ve ev roke em bên hemî xelkê Kurd, hemî Kurdistaniyekî, her Kurdekî di her çar parçeyê Kurdistanê be, hemî cîhanê hemiyê be. Ev roke bila rêz, ev roke mala Kurdî em êk dest bîn û yek dil bîn. Ev roke bîr û boçûnên me yên cewaz ev roke dirist e. Bes ev roke em bêjin bo cîhanê hemiyan e. Em bêjin Kurd navê Kurdistanê li hemî cîhanê bilind bikin da bêjine xelkekî ev e em ji gel hene. Daxwaz ji hemî xelkê dikin. Her Kurdekî hebe ev roke Spas bo hemiyan ji rastî de gelek behra pitir xwe li vê hewayê kirine xwedan û gel me pişikdar bîne gel me bes ew ê mayne ew ê dengê xwe nedayn em daxwaz ji hemî xelkê ke pêk ve dengê xwe bidine çimkî maweyekî gelekî dirêj nemaye me du sê rojekê dimayn di ev proseyê de girtinê em daxwaz dikin ew ê nemo dengê xwe nedayn dengê xwe bidine cemawerê ya neza. Denga rêje diyar nekiriye ev rike çete pêşbirkê gel du dewletên diyê heyn gel du kesê dinî herî gel dewleteke cewaz de ne. Evroke hindî pidiriya denga tu bînî hîn tirê derkevî. Wîca tu nizanî evroke em ji ber hindê dibêjîn evroke lazim e pitirtirîn rêja denga bo me bêtin da em çê rikaberiyê gel van dewleta. Peyama me ew e em hemî evroke yek dest û yek dil bîn pêk ve dengê xwe bidin cemaweriyana Zaxo, cemaweriyana Zaxo hejî hindê ye evroke êyîn dengê xwe bidinê da bişêt pitirtir xizmeta werzişê bikit xizmeta Kurdistanê ku dil hemî cihan.